ji sala 2011 ve tevî alûziya rewşa siyasî, aborî û civakî li Rojavayê Kurdistanê zimanê Kurdî weke zimanê dayîkê ji bo gelê Kurd pêşketin û geşbûneke berbiçav dîtiye. Bi taybetî nifşên û ku bi şarezayî bi zimanê xwe dixwîne, dinivîse û dahênê dike. Nivîskar û helbestvanê Kurd Konê Reş ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa roja zimanê dayîkê û roja zimanê Kurdî dike. Roja zimanê dayîkê wego 21 Şibatê ye, em wê jî bi gelên tev xelkên dinyayê re em kêfxweşin ge em pîroz bikin. Ev ziman çendî ziman di dinyayê de be pêşketinê kultura dinyê, rewşenbîriya dinyê tê zêde kirin. Konê Reş bi geşbînî û hêviyeke mezin behsa geşbûna zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dike û bi şanazî pesnê rola xwendingeh dibistan û zanîngehan dide. Xwendin û nivîsandina bi zimanê Kurdî li Rojava piştî 2011 an 2012 ez dikarim bêjim geşbûnek mezin bi xort û keçên Kurdan re çêbûye. Zanîngeha Rojava bi roleke mezin dilîze, zanîngeha Kobanê mixabin zanîngeha a Efrînê di rewşek awarte de ye wego hûn tev dizanin. Belê xort û keçê me bi hezkirin berê xwe dane xwendin û nivîsandina zimanê Kurdî. û ev yek jî gavek gelkî erênî ez dibînim got êdî nema zimanê me dimire. Nivîskar û helbestvanê Kurd Dilawerê Zengî yek ji dehên rewşenbîran e ku bi salan û bêwestîn û westan ket û kar di ber zimanê Kurdî de kirine, ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa geşbûna vî zimanî dike ku çawa li Rojavayê Kurdistanê di deheya dawî de di pêşketinê de ye. Ji sala 2011 û virdê zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê gelekî pêşket. Zimanê Kurdî derbasî qunaxa xwendin û nivîsandinê bû, diriya dibistana re, diriya zankoyê re, diriya peymangeha re. Ziman jî diriya perwerdeyê re pêş dikeve. Ku di van qunaxa 10 sala de zimanê me gelekî pêşket û di nav nifşên nû de pir bela bûye. Bi pêşniyarekê ji Bangladeş, rêxistina perwerde zanist û rewşenbîriyê ya serbineteweyên Yekbûyî UNESCO sala 1999 biryar da û di sala 2000 de cîhanê şahî bi 21 Sibatê kir weke roja zimanê dayîkê. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.